دمخوش گهدار و تماشاوان هجاد باسی روژا ایرو دل گلبمه. د دیروکا کردستانی ده جارا یکم کردستانی دیش بو پیش روژا خود دنگ بدن. رفرندوما سرخبونا کردستانی ده قادا نافنتویی ده کاربادانین گرنگ لدور خوانی. لی با آوایک سرشتی رفرندوم هری زیده هستو گرمیه لگل گل کردستانی پیدا کریه. لباکوری کردستانی نیزیکاهی یک پر گرم رفرندومی را تی نشاندن. کردستانی به کلجان لحیویا وی روژا گرنگا دیروکی ji Kurdistanê re ne. Di basî roja îro de li gel çavniyên siyasî Abdulkadir Aydin ji stûdyoya me Diyarbekirê em dê referenduma serxwebûna Kurdistanê û karvedanên wê li Bakurê Kurdistanê binirxînin. Bi rêza Aydin yekem car di dîroka xwe de Kurd, Kurdistan dê ji bo pêşeroja xwe, dê ji bo vîna xwe, îradeya xwe deng bidin, dê bînin ziman. Giringiya wê ya psîkolojîk, dêrûnî, sosyolojik, civati, tu çawa dinirxîne? Belê babeta ku îro em li ser dirawastin di basî roj de giringiya referenduma serxwebûna Kurdistanê bandora wê kargeriya wê li hestên neteweyî li Bakurê Kurdistanê ne bi taybetî. Li gor agahdariyên ku ji Bakurê Kurdistanê tên kelecanek germ derdora referenduma serxwebûna Kurdistanê pêk hatiye. Kek Abdulkadir dengê min digihête? Kek Abdulkadir dengê min ger bigihête em dest bi pirsê xwe bikin girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê giringiya wê ya psîkolojîk, dêrûnî, civatî, sosyolojîk li Bakurê Kurdistanê çawa ye? Raya giştiya Bakurê Kurdistanê bi çi awayê xwe nêzîkî ya Bakurê Kurdistanê dibe? Belê babeta basî roja îro girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê û karvedanên wê li Bakurê Kurdistanê ne. Karvedanên referenduma serxwebûna Kurdistanê di raya giştiya Bakurê Kurdistanê de bi awayekî gelekî berfereh tê gengeşekirin li gor agahdariyan di rojeva Bakurê Kurdistanê de rojeva herî germ referenduma serxwebûna Kurdistanê ye. Bêguman giringiya referenduma serxwebûna Kurdistanê li gel raya giştiya Bakurê Kurdistanê ji hesta neteweyî ji bo pêkanîna raya giştî karvedanekî gelekî giring daye û hemî rêxistinên siyasî, civatî yên Bakurê Kurdistanê piştgiriyeke xurt ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê destnîşan kirine. Berî demekî Kurd li Bakurê Kurdistanê şeş rêxistinên partiyên siyasî Bakurê Kurdistanê de di nav de Partiya Demokrata Kurdistan Bakur, Partiya Demokrata Kurdistanê Türkiye, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Azadî û Sosyalîzmê ewan hemî ji bo referenduma serxwebûna Kurdistanê piştgiriya xwe nîşandan. Girêdayî van babetan jî em dê li gel Abdulkadir Aydin çavniyê siyasî qise bikin. Kek Abdulkadir ez pirsa xwe dubare bikim bi awayekî teknîkî pirsgirêkek hate nîşandan. Yekem car di dîroka xwe de Kurd û Kurdistanî dê vîna xwe, îradeya xwe ji bo pêşeroja xwe bi xwe diyar bikin. Bandora wê, kargeriya wê li ser raya giştiya Bakurê Kurdistanê ji aliyê psîkolojîk, ji aliyê sosyolojîk ve çi ye? قطبو
براستی لسر باکورا کردستان باکور پر تشت زبان کرد باکورا د باکور ده جبو رفراندوما روجاوا Başûrê Kurdistan. باشور براستی باشور کردستان دنکی زیاده دنا وی گلی ده دنگ دا چوا دنگ دا ام بیجن د باکور ده هو جیزانن بسالای شغل کی جبو آزادیا کرد و کردستانی هات دانتانی بسالای زور و زحمتی کی هات آوا کرن بزارای کرد جبو و روژه جبو و روژه شغل و کدا خو پر زیده خستن ارته آنا فرصت کی ور هات هولی باکور براستی yani ji Kurda sedî hefte û heştê em bêjin heyanotî jî pişt didin vê şoxlê û vê referandumê de. Îja em bêjin di vê referandumê de jî em bêjin nikarin tedî pişta xwe ancak bi daxwaziya xwe bi gotinê xwe tînin ziman feqet eger tişkî wer li başûr ava ve em bêjin bi ser bikeve jî Kurdê Bakur bi sedê heftê heştê jî pişt didin vê referandumê û Kurdê Başûr cî digirin bi rastî. Bi rêzayîdin ger em helwesta Herêma Kurdistanê bigirne dest. Di keşmekeşiya, di alûziya herêmê de serokatiya siyasiya Başûrê Kurdistanê destnîşan kir ku biriya diyalogê, biriya danûstandinan referenduma serxwebûna Kurdistanê pêk vere û encamên xwe bide. Gelo ev sekna Herêma Kurdistanê di qada navneteweyî de û di qada herêmî bi xwe de jî xwedî çi giringiyê ye? Yani bi rastî em jî carna di televizyonê de Kurdistan de derûda da em jî carna temaşe dikin. Feqet bira yani li Başûr Partiyê Başûr em bêjin Komalê Başûr bira aqlê xwe baş bidin serê xwe binere bi salaye bira enfal were bîrawan bira Helepçe were bîrawan bira koşberi were bîrawan yani heya erd ki merev tu nebe xanî ki merev tu nebe mal ki merev tu nebe merev tê de ne azade yani bi sala ji farzara ji eraba re xizmet kirin hîna jî tu hezar salê din jî wan li ser pişta xwe bigerînî feyda wan ji Kurda re tu neye binê federaliye Başûr bi salaye hîna ji heqê ji bo pêşmerga heqê ji bo gelê Kurd heqê ji bo şoxulê wan ji bo heq û huquqê wan heya ana nedane daîmî dixwazin Kurd xizmeta da wan din çi bikin karibin bi Kurda bidin kirin gerekî me viya bavêjin çawa bavêjin yani mezekên pêşmerge weke qehremanî li qarşî Daişê li qarşî dijminê xwe li qarşî xûnxarê xwe ve şer dikin û bi hezara jî şehîd bûne xûn rijiyaye bi hezara gede sêvî mane yani ji viya pê ve li Başûr bira hem partî yekîtiya xwe çêkin hem jî nikarbin jî çêk bira pişt tiştê rast pişt bidinê yani tiştê rast bira rast e gava rexne jî hebe di nav xwe de bira rexneyê xwe bikin ama di dunyayê de li qarşî dunyayê bira yekîtiya xwe rast têxin ortêkî heq û huquqê wan wê çaxê were parastkirin çünkü gava Başûr serbixwe be partî pir daha xweş û baş karin eger bixwazin bira demokrasiyê bînin dixwazin bira sosyalî bînin dixwazin bira muhafazakar Belê kek Abdulkadir ger em helwestên welatên dewr û dora Kurdistanê bigirne desta. Sûriye û İran bi hebû dûre helwestek nîşandan berî di rojan gotin ku em li hemberî pêkanîna referenduma serxwebûna Kurdistanê ne
هر وها ترکیه جی دقادا فرمی ده هلوستکی نینی نشان دده جبغدای جی بتایبتی ج آلین پارتین شیعه و هلوستکی نینی حتی ایرو تی دست نشان کرن گلو اف هلوستا برانبری ایرادیا ملتکی ایرادیا جغرافیکی ایرادیا نتویکی گو دخوازی پیش رو جاخه با آوایی که شهرستانی با آوایی که دیالوگ دانوستاندن مدنی انجام بده اف هلوستا با ولاتین دوروبر تو چاواده بنوان شرط و شورته آنا کرد خسنه هوله yani şici yani em bejin farz û ereba jî gerekî yani ew jî pişt bidanayê ama di dîroka Kurd û Kurdistana Kurdistanê de mezekin İranê di dîroka Kurdistanê de Kadî Mihemed li ortaya Muhabbat li ortaya em bêjin ew çax ji bo diyalogê قاسملو لورتيه يعني شي جبو كردوا دولت کی بخوازن د عقلوان درباس به ایجا ملف ویا بپرسه جوان ام بجم دولت عربه سی و دو حب دولت عربه هنا ای فارزا هنا ای ترکا هنا ای ام بجن یهودیه هنا ای خریستیانا هنه دو دنیای ده چه گل هنه دولت وان هنه جو کرداز ده پیشتر ایجا ایران چما نخوازه ام بیجن سوریه چما نخوازه چما بخوازه چونکی او زانه کی کرد گوا ببن خودی دولت کرد کولتی جوار ناکن کرد جوار خدمت ناکن کرد دسته وان مزه ناکن او جیب قوت بن عرده کردا دولمنته siyaseta Kurda da dünyaya da pır peşe ev çak kıymet u degera wan namine ev projeye wani şi li rojhelata navim belakin ji ortaya radibe برێزایدن ڕاستیەک دە هەرێمێ دە هەیە ڕاستیە گۆ هەرێمێ دە تێژیاندن ئاڵۆزی کەشمەکەشی پرسگرێک شەر ئێگۆ هەرێمێ دە هەنە و د کولیسên دیپلۆماتیک دە هەر تێگوتن دما سایسپیک و قدیایە یا گۆبەری سەد ساڵان بجدولان بپەرگاڵان بڕاستکێشان جغرافیا هاتە دابێشکردن ئەو دەم قەدیایە لێ گاڤاگۆ هەلوەستێ نیشاندن وەکی کو تێخواستن ئەف ستاتوکۆ بەردەوام ببێ یعنی ئەو ستاتوکۆیا ئیر و هەیی تەقەبولی ڕاستیا هەرەمێت کێ ئەو ڕاستیا ئیر و هەیی دە هەرەمێ دە تێ ژیاندن چەند لەگەل راستیا گوده هرمی ده براستی هیا yani تقبلی وید که و برسوا وی راستیه dedi. براستی دنگ کتبو د باشور ده براستی دیالوگ آنا دناو کردا ده اگر دیالوگ کی باش تو و راست هبه برا ایران برا سوریه برا ترکیه یا جی دولت کی دن چقا نخوازه جی دولت دنیای گوا پشت بدنن او چا کس کی نکاره تشکی بکه ده انا امبیژن de deme de jî yani Kurdê başûr di nav siyaseta dünyayê de dîplomaya dünyayê de cîkî pir baş girtine di nav rojhelata navîn je baş bînin ber çavê xwe ji Kurda pêve hemî dîna hemî gela hemî milleta pir demokratîk e gelê Kurdê başûrin eger devlet ki rojhelata navîn hebese ne İran veka Kurda karın demokrasiye binin, ne Suriye karın demokrasiye binin, ne Irakî jî bir rastî demokrasiye binin. Jixwe Malikî jî xîsmeta İranî de ye, ew jî Şiyê ne, ew jixwe rastiya Kurda naxwazin. İja divra de piskirêka di nav Kurdê başûr de gava rast bivekî, gerekî rast be jî, gerekî ana rast be jî
اوور لقارشی دنیای جی یکتیا خو بدن ناس کرن بدن دیتن او چاق işte mühim Amerika'ya, Rusya'ya, İsrail'e, embejin Avrupa'ya gavana pişt bidin Kurda başur lûrar de serxwebûna Kurda pir nêzîke. Bira serxwebûn jî ana nebe jî gava ji sedî, heştê, not ji bo referandum bêje herê ew jî pir tişkî mezin e, pir tişkî rast e di pêş de rûniştina bi Îranî re, bi Sûriyê re, bi Tirkiyê re ew çax pir tiştê xweşî baş ê were avakirin. Birêzaydin her wiha yek babetekî ku ji girêdayî referenduma serxwebûna Kurdistanê tê gotin ew kesên ku dijberiya xwe nîşan didin dibêjin ku niha ne wextê wê ye, niha ne dema referenduma serxwebûnê Kurdistanê ye. Li Kurdistanê jî raya giştiya Kurdistanê de jî ev yek tê hisandin. Gava got dibêjin niha ne dema wê ye, niha ne wextê wê ye, ango bere ev rewşa wê mexdûriyetê, ev rewşa we got û neyeksanin, ev rewşa we got her kesî dî dikarî li ser îradeya xwe biryarê bide, lê Kurd nikarin, Kurdistanî nikarin ser îradeya xwe biryarê bidin, ev rewş berdewam bike. Bersiva te, nirxandina te li ser vê helwestê çi ye ku dibêje niha dem ne gunca we, niha dem ne dema pêkanîna referenduma serxwebûna Kurdistanê. Yani bi rastî ev 5-6 sal li vê dünyaya jiyan dikim li Kurdistan jiyan dikim. En dema rastî durust vê demê ye. Çima vê demê ye? Çünkü yani Kurdistan karşı Daişê wer qehremanîkê xist ortê û li qarşî dünyayê jî ji bo Xristiyana, ji bo Yahudiya, ji bo em bêjin Ereba, ji bo Türka, ji bo Farza, heremî de em bêjin demokrasiya rast Kurdistaniya ava kir. Bi rastî eger heya ana ne dem bese yani 1988 bû dem bû 1907 dem bû vê demê dem kî pir rast heye û gerekî di vê demê de ev referandum werin çêkirin em bêjin sedî bû gavkadin ji goj heftê bira bêjin erê ew çax deme ya ne demeyê bibînin. Ha bira ne dembe jî dîsa jî. Ê dibêjin ne deme. Alternatîfa wan çi ye? Yani çi dibêjin? Kengê dema wî be? Çi şuğul dikin ji bo dema pêş de? Yek şuğul nikarin bikin. Binirin. Ana bi min Türkiye jî li vîya baş mezeke. Çünkü jî di nav rojhilata navîn de jî ê tekiltiya xwe bi Avrupayê, bi Türkiye'de, bi dünyaya re rastî durust bikin, Kurdê başûrin. Ê dibêjin vê ne deme ne rast e. Dem heya ana ew hatiye avakirin bi rastî. Her wiha kek Abdulkadir. Siyasetê nas dike. Wisa tê nirxandin ku pêkanîna dewleteke servixwe ya Kurdistanê li başûrê Kurdistanê dikarî ji bo evleyiya herêmê bibe bingehekî herî qayim. Dikarî li gel Türkiye jî di çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê jî bibe alîkar. Fikra te bîr û raya te ser wê çi ye? Rast e gava li başûr bi ser bikevin erê sedî heftê pê baweriya te hebe ji xwe ji em bêjin ev 10 sala de 15 sala de eger li Bakur jî ji ser navê Kurda ji bo Kurdistaniya li parlamentoya Tirkiye'de jî li ser navê Kurda bibûna muhatap bibûna diyalog daniyana ana pirsgirêka Bakur jî ana pir tij ortaya rabibûn ama ana de li başûr jî li hemberê em bêjin referandum de li Bakur jî ji xwe çareseriya pirsgirêka Kurda naxwazin bixwastana Kurd li ser navê Kurda baxiviyana ana de pişt bidana
باشور جی برێز ئایدن ئەس وەرمە پرسا داوی بە ئاوایەکی کورد گەرتێ بەرسەوامە بدەیت لە گۆر ئاگاهداریên me li gor têkiliyên ku bi televizyonê re Kursan 24 re dideynin em wisa tê digin ku beşekî berfereh ya bingeha AK Partî li Bakurê Kurdistanê bixwe jî dibêje em li gel referenduma serxwebûna Kurdistanê ne û bere referenduma serxwebûna Kurdistanê pêk werê ev mafekî gelê Kurd e bi awayekî kurtasî wê babetê binirxînî. راسته پر راسته گافکاتن شو من مگوت مفیانی زمان ل باکور کرد جسدی هفته هشته بیجه نوت پیش دیدن و رفراندوما باشور پیش دیدن جدسته وان چه جبو باشیه جبو الیکاریه هبه پارتی گش نه ام بیجن AK Parti jidide HDP jide DDP jidide بیجن Partiya Sosyalist Kurdistan zide, Hak Parti de, Pak de yani piş ne de ve referandumu de Bakur de Kurd tünne. Belê, gelekî spas birêz Abdulkadir Aydın, çavnêrê siyasî goş stûdiya me Diyarbekirê tûlgelme. Silav û rêz serxwebûnê re jî serkeftin dixwazim, ji we re serkeftin dixwazim, ji Kurd û Kurdistan re serkeftin dixwazim, em dibên erê. Temaşevanên hêja viyawayê em hatin dawiya bernameya îroya basîroj heta bernameyek din basîroj her şam.